Rûdîn Yûsif, Hevseroka Desteyê Çandê a Kantona Firatê û endama Komîta Amadekar ya Festîvala Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê dewra sêyemîn ya di bin dirûşmeya Şano Nasnama Têgihîştina Civakê ye. Ji xwe çend roj jê re man derbekê dinê Festîvala Arîn Bisk û Zilfên Aştiyê li qapiyê xwe li vekê li hemberî hezkirinên şano, li hemberî kesên rastî Muhteme bi şano ji xwe 5 meha deha û ê derbekê dinê Festîvala Arîn deriyê xwe vekê li hemberî gel û kesên hezkiriyên şano. Ji xwe şano em bêjin salên 2014 ji xwe hûn dizanin em êrîşekî terora DAIŞ'ê li ser Kobanê ji xwe piştî şerê Rojavayên şerê Sûriyê timî êrîş li ser herêmê dihatin kirin çi Cebhet Nasra û Fesaîlê dinê herî dawî di salên 2014 de êdî DAIŞ'ê fermî êrîşên herêmê kir û gel koçber bû ê piştî rêzgirkirina Kobanê rastî gelekî ku di şerekî re derbas bû di koçberî re derbas bû tu çi xwesta bînî ziman rastî têrê nake. Wê demê her saziyên piştî ku vegerandina Kobanê kar kirin çin alên şaredariya Baqayê Gul Kobanê heyî rastî dibistanên ku hatinî vekirin yanî her şagirtekî ku wê demê re diçû dibistanê ne hêsan bû. Me jî pêwîstî dî wek desteyê çandê di rastî dikanî bi di beşê hunerî de çalekekî li werê li dar xistin. Ji xwe me dî festîvala şan û em kanibin li Kobanê bê darxistin. Ji xwe pêwîstiyê gel heta roja îro ne tenê wê demê de pêwîstiyê xwe bi festîvalên cûr bi cûr hene. Ne tenê em bêjin şano pêwîstiyê xwe bi festîvalên hunerî cûr bi cûr yan govend, sînema, şano yan muzîkê pêwîstiyê xwe pê heye. Ji xwe gelê em bê gel bi giştî gelê Kurd bi taybet rastî her tiştekî ku bi çavê xwe dibîne dikanî bibêje pir jê hez dike û gelê me Kobanê bi taybet rastî em bêjin hezkirinên xwe şano pir hebûn. Ji xwe dewra yekê û didiya her di dewre pê hev hatin çêkirin. Rastî hezkirinê gel me dîn beşdar komên ku beşdar bûnî me dîn belkî dewra yekê 5 roja hat lidarxistin. Dewra didiya 7 roja hate derxistin darxistin di va dewreyên li pêş me belkî nêzî heta hîn niha bernamejên herê dawî nehatê dayîne lê belkî teqrîben nêzî 10 roja wê mehrecan berdewam bike rojek vekirin rojek jî bi dawî kirin wê 8 roja jî teqrîben şano bên ered kirine ji xwe wê rojê jî tam hîn bernamej nehatê dayîne wê rojê jî du kom beşdarî bûne. Rastî te sal sal ferqê dibinî. Sala yekemîn rastî em bêjin jina Kurd bi giştî taybet jina Kobanê di bin erf û adetên civakê de yên ku hatî fetisandin, qiyûdê gulê hatî qeyd ferre dikirin, nikan bû di mal de îfada xwe bikira. Lê te hîro dibînî di rê şanoyekî re, rê tabloyekî re, di rê stranekî re, rê dengbêjiyekî re êşa xwe û ya civaka xwe tîne ziman ew ya jî ji xwe ne qolay ye. Tiştên hanî mehrecana duyem ya yekê cudatir rastî jinên derhîner yanî kanîn alî ne tenê lîstikvan bûn derhînertî di alî şano de jî dikir ew ya jî ne ji bo şê hatî ew ya jî berxwedana ew qasa sal li çiyayên azad hatî dayîn berxwedana jinan jinên Kobanê em bêjin şerê Kobanê yê ku hatî çêkirin li hemberî terora dinyayê ku jina Kobanê jina Kurd bû mînaka dinyayê û ji xwe Me dê jî mehrecan li ser navê heval Arîn e ya ku di şerê Kobanê de li hemberî terora DAIŞ'ê xwe fêde kir û bû mînakan jinên cîhanî tev da. Ji xwe yanî ew ew quwet û ew hêza ku êdî jin kanibe derkeve li ser sahneyê jî xwe îfade bike. Me got tenê ne ji bo şê hatibû ji wê hêzê girtibû. Ji xwe cudahî mehrecanên hê sal em bêjin mehrecanekî li ser astî navxweyî bû va dewra jî êdî derdikeve li ser astî kesên beşdar bibin dervayî herêmên Bakurê Sûrê ne kesên mîvan wê li alî Sûrê jî beşdarî mehrecanê bibin kesê di vî milî de hezkirinê şano yan di vî milî de muxtas yanî ji xwe me got komên beşdar bibin teqrîben nêzî 15 koman e. Ji xwe wê kom yek Şehba dest bi tevlî bibe komek Cemîl Navenda Cemîl Hor li Helebê du komê tevlî bibin yek jî komekî serbixwe ye. Yek Minbic wê tevlî bibe li Reqayê du kom in yek serbixwe û yek jî navenda Reqayê. Li Hesekê wê sê kom tevlî bibin, komek ya navenda Hesekê û yek Tevgera Hîlala Zêrîn ya komekî ya Ermen e. Li Kobanê jî eynî tişt wê sê kom beşdarî bibin, du kom ya navenda Baqê Xido ne, komek jî ya Tevgera Hîlala Zêrîn e. Komek wê ji Başûrê Kurdistanê ji Kerkûkê wê du kom beşdarî bibin û yek jî ji Silêmanê wê beşdarî festîfalê bibe. Ji xwe komekî Rojhilatê Kurdistanê jî xwest beşdarî bibe lê ji bo rewşên ku herêm timî tê re derbas dibe û pirsgirêkên me berê kom nikanbû beşdarî biba. Lê ji xwe em hewl didin dewrên tê tenê li ser asta herêmên Kurdistanê nemîne, li ser asta cîhanî be. Kesên bixwazin xwe pêkinin mehrecanê rastî bi me re wek mîvan yan jî wek beşdarbûnên festîfalê, muşarekê festîfalê em ê pir kêfxweş bibin. Heger nikanbû tenê di riya mesaja xwe re, di mesajekî di riyê onlay re mesaja xwe bigihînin gelê Kobanê û gelê Bakur û Sûriyê yên kesên li şano hez dikin rastî em ê pir û pir kêfxweş bibin. Niha ji xwe teqrîben nêzî pênc meh ne hezretiya Mehrecana Arîn tê kirin. Ji xwe di destpêkê de komîteyên hatiye avakirin, rêveberiya festîvalê hate derxistin û komîta têkiliya ku kanibe va komê derve re têkiliyê bike û komîta sînaryo. Ji xwe komîta sînaryo sînordar nema tenê di astê Kobanê de belkî kesên li Başûr jî hene tevlî wê komîtê bûn, kesên astê Bakur û Sûriyê jî hene û kesên alî li Sûriyê jî hene, kesên Ereb jî di nav de hene, kesên hezkiriyên şano bi muhtem in bi şano ketinin vê komîtê. Ji xwe li gorî şert û mercên Mehrecanê çi pêwîst bû her komekî sînaryo xwe teqdîm kir. Piştî xwendina sînaryo, sînaryo ku hatin erêkirin êdî radestî koma bû, kom li ser kar û xebat kirin û demeke berê de jî êdî koma xwendina sînaryo ew eynî komîte Komîta şopandina şanoyan e. Êdî komîtê dest bi karê xwe kir ji Şehba de dest pê kir hetanî Heseke. Êdî komîteyên karê xwe bi dawî kir li tiştên ser sînaryo dihatî nivîsandin li ser erdê kar bûyê wek hevde bû êdî temame êdî rastî li me setên dawê mane. Êdî sê roj pêş me man êdî carekê dinê em deriyên xwe vekin. Em bi hêvî ne. Gelê fişka festîval festîvala Kobanê ye, ne festîvala destayê çandê ya ya tev çandê ye. Em bi hêvî ne gelê Kobanê kesên ji şano hez dikin xwedî vê li vê festîvalê derkevin. Me got festîval di salên yek û di du cudahê xwe yek ji yekê cudatir bû. Em bi hêvî ne salên dewreyên çara ji xwe wê her di sala derbeke bê çêkirine. Dewrên çara rastî hîn êdî tenê di sînorê me got li vê derkê de nemînê tenê bibe sînorê cîhanî. Niha ji xwe belkî di dewrên di diya û ya sisiya de di pîlanê me de bû dikanîbî caîzet efdel muxrec, efdel mumesîl, efdel katib, efdel muzîk, efdel sînaryo, efdel dîkor. Dênê ji xwe sîstemên cîhanî de jî bi vî rengî ye. Bi îtîbar în hîn em di destpêkê de ne, em hîn zemînekî rastî tê jê re çêdikin. Yanî hîn em koma yek yek xelat her beşekî de bên xelat bikin hînekî me got hînî jê re zû ye. Wê di herî dawê de kom giştî bên xelatkirin. Ji xwe ew jî moralekî ji bo kom êdî beşdarî bibin. Lê dewrên dinê de em nizanin yanî êdî kanibin rastî zemînekî ku tam hatibe danî dikanibî her beşên di alî muzîk de, dîkor de yan ev te li sînero ev te li lîstikvan dikanî teqdîm bikî ew ya dewrên dinê de ji xwe belkî dir di mehrecana ketin rojevê me lê ji bo me got em hînê bingehê wê didin avakirin hîn ji xwe mehrecana sisiyan e. Hîn jê re zû ye ku em kanibin vê xitwê bavêjin. Ji xwe jî rastî ne me got belkî dema ku dijmin êrîşî herêmekê dike bi taybet dixwaze çanda wê herêmê qir bike. Ji xwe ku çanda herêmekê jî çû civak giştî dare. Her civakek bi çanda xwe tê naskirin. Em dibêjin şano dayika hunerê ye. Şano eynika civakê ye. Dikanî dirê şano re rastî me gotin êşa xwe û êşa civaka xwe dikanî dirê şanoyê re kîra. Dikanî heta rexnekî te li hebe dikanî dirê şanoyê re kîrî bidê îfadekirin. Yanî sewan şano em bêjin nizam nî xwe çêk bû ê heznî. Elhim ê min ji xwe bîr kir. Yanî dikanî di dirê şanoyê re me got êşiga xwe û êşiga Civaka xwe pêk bînî. Ji xwe belkî me destpêka axaftina xwe de jî got şoreşa nozdeh tîrmehê dema dest pê kir ji xwe şoreşê di her milî de bi şoreşa jin hate naskirin. Yanî şoreş ne tenê di milî eskerî de bû me got belkî belkî şervanên YPG û YPJ di qadên eskerî de cî digirtin kêlekî wan mamosta bi hezaran şagirt bi bi qelema xwe bi pênûsa xwe şagirt fêr dikirin. Li kêlekê wêne şaredariyan kar û xebatên xwe dikirin. Her sazekî kar û xebatê xwe dikirin. Ji xwe me got yanî dema di şerekî de yek êrişî civakekî dibe destpêkê dixwazin çanda wê civakê qêr bikin. Ji xwe jî em jî wek destayê çandê û beşên çandî û hunerî giştî yê di kantona Firatê de em ê hewl bidin rastî çanda ku bi salan e bav û kala parastî Ti kesî nikanbû qîr bikira di sîstemên heyî li ser civakê. Derbeke dinê em ê wê çandê biparêzin û em ê xwedî lê derkevin. Hetanî yanî em têk diêşin em ê wê çandê biparêzin û xwedî lê derkevin.